Rêber Abdullah Öcalan di çarçoveya pêvajoya aştî û civaka demokratîk de bangeke din a dîrokî bi dîmen kir. Rêber Apo diyar kir ku divê rewşa heyî weke encameke dîrokî û bi nirx bêdîtin û hatîne ser ziman. Manîfestoya civaka demokratîk ji bo gelên Kurd û hêzên civaka gerdûnî ye, ne bi çekê, lê baweriya min bi siyaset û aştiya civakî tê. Di çarçoveya pêvajoya aştî û civaka demokratîk de geşedanên dîrokî diqewmin. Komünalist Yoldaşlık Hareketimizin Rêber Abdullah Öcalan piştî 27 salan cara yekemîn daxuyaniyeke bi dîmen da û bangeke dîrokî kir. Banga Rêber Apo di ajansa ANF'ê de hate weşandin û bi vî rengiyê. Hevreyên hêja. Tevgera me a xwe di spêra hevrêtiya komünalîst di rewşa xwe ya heyî û pirsgirêkên dijî de têkildarî rêyên çareserkirina pirsgirêkan ez ê bi nameyeke berfireh û şêmber bersivên Afrîner bidim we û vê yekê jî weke erkeke exlaqî dibînim. 27 Sibata 2025 min banga aştî û civaka demokratîk kir û ez hê jî vê bangê diparêzim. Di Kongreya Duanzdan a fesixkirina PKK'de we bi berfirehî û bi awayekî pozîtîv bersiv da û ez vê helwesta we weke bersiveke dîrokî dinirxînim. Di vê rewşa heyî weke encameke dîrokî û bi nirx were dîtin. Di vê navberê de keda hevalên ku bi rola pirê rabûne jî ew çendî bi nirx û bi qîmet e. Dawiya hemû pêşketinê rûdan bi qasî ku veguhertineke dîrokî be min manîfestoya civaka demokratîk amade kir. Ev manîfesto weke serkeftina manîfestoya Rêya Şoreşa Kurdistanê ya 5 salî ye. Dikarim eşkere bêjim ev pêşketin encama hevdîtinê ku min îmralî pêk anîne. Ji bo ev hevdîtin li ser esasê îradeya azad de pêk werin hewdan di asla herî jor de hatin nîşandan. Qonaxa heyî me neçarî derbasbûna gavên nû yên pratikî dike. Ev qonax û gavên wê yên pêwîst xwedî giringiyeke dîrokî ne. Kurtuluş Savaş Stratejisi'ne son verilmiştir. Rêber Apo di dewama banga xwe de diyar kir ku tevgera PKK'ya xwe di sparta bi dawîkirina înkara hebûnê û avakirina dewleteke cuda, stratejiya şerê rizgariya netewî hatiye bi dawîkirin û got hebûn hate naskirin lewma armanca sereke jî pêk hatiye. Ji ber ku siyaset valabûnê qebûl nake, divê stratejiya bernameya bi sernavê aştî û civaka demokratîk, siyaseta demokratîk weke taktîkeke bingehîn bi hiqûqeke hevgirtî were dagirtin. Duwateya dîrokî de em behsa pêvajoya diyarkirina qederê dikin. Di rewşa heyî de danîna çekan bi dildarî û li ser hîmê hiqûqê xebata avakirina komisyoneke berfireh û ekdar li nava Parlamentoya Tirkiyê giring e. Yaşanan gelişmeler